Gera sisiyan ya danûstandinên Cinêfsê îro dest pê dike tevî rexneyên opozisyona Sûrî û rejima Esed û welatên Rojavayî her wiha hişyar dan û bankirina. Şanderê navdewletî ji bo Sûriyê ku alîkarî derbasî deverên dorpêçkirî bibin û pabendî bi agirbesta ku li Sûriyê hatî ragihandin, di navbera rejima Esed û çekdarên opozisyona Sûrî de bêkirin. Eger na, dîmistûra dibêje ku danûstandinên Cinêv wê armancên xwe bi dest neîne. Her li ser danûstandinên Cinêv di hişanda opozisyona Sûrî bi serokatiya Esad Zü'bî û mezinê danûstandkaran Mihemed Alûş û nûnerê Encûmena Niştîmaniya Kurd Fuad Elîko gihiştin Cinêfê lê belê şanda rejima Esed negihiştiye Cinêfê bi bihaneya ku hilbijartinên berlemanî niha li Sûriyê birêve diçin. Ew hilbijartinên ku opozisyona Sûrî û welatên Rojavayî pesend dikin ku ne hilbijartinên rewayî ne. Duî demê ku Rûsya dibêje ew hilbijartin li gor destûrê rejima Esed rewayî ne. Ji aliyekî din ve John Kerry wezîrê derveyî Amerîka Rûsya agahdar dike ku rejima Esed li Sûriyê êrişî bajarê Helebê bike û hişyarî da ku eger rejima Esed êrişî bajarê Helebê bike dibe ku komkujiyê mezin li Helebê rû bidin û agirbesta ku hatî ragihandin jî bê têkbirin. Hêjayê gotin ku nûnerên konferansê Qahîrayê her wiha opozisyona Hindir û hin şand ji jinan û nûnerên civaka sivîl wê wekû şêwermend di danûstandinên Cinêfê de hazir bibin. Bê ku girêbesta bejdarbûna Salih Mislim, hevserokê PYD çareseriyek jê re bê dîtin û bejdarî Cinêv bibe. û li gor zanyariyan ku nûnerê PYD wê vê carê jî bejdarî danûstandinên Cinêv nebin. Wekû ku digerên borî de jî bejdar nebûn. Ji aliyê xwe ve ajansa Ekî ya Îtalî eşkere kir ku gera sisiyan ya danûstandinên Cinêfê wê 10 roja dirêj bike û paş re wê were rawestandin ta ku di mihabê de careke dî were ektîv kirin. Zêd Hesen Ark